نوێنەری فرانسایê herêma Otonomiya Kurdan li Bakurê Sûriyê Xalid Îsa daxwaz ji deselata Fransî dike da ku piştevaniyê bidin wan di şerê li dijî Daişê de. Rêveberiya Demokrat ya Rojava pêwîstî bi piştevaniyê heye. Piştevaniya welatekî bihêz wekû Fransa ya ku endam di civata ewlekariyê da. O Fransa karîgeriya xwe heye. Gelek rêbazên wê hene ku nehêle welatekî wekû Tirkiye bibte asteng di riya rêzgarkirina Reqayê da. Kurdên Sûriyê pir caran Tirkiye bi hevkariya Daişê tawanbar dikin. Ew dixwazin hêzeke navnetewî li ser sinûrê di navbera wan û Tirkiyê da cêgîr bibe. Eger ew sêzde wezîrên beravaniyên îro li Parîsê kombûn bixwazin Reqa ji Daişê rêzgar bibit, tiştê bikin ew e herêmê ji dagirkirina Tirkiye û Daişê xilas bikin yan rêyên lojîstîk li wan bibirin. Oger nexwazin em sinûrên li gel Tirkiye ji van grûpan biparêzin bila hêzeka navnetewî li vê herêmê cêgîr bibe. Pirzgirêkên li Sûriyê bûne sedem ku arêşa di navbera Amerîka û Tirkiye ku wekî hevpeymana wê ya NATOyê de peyda bibin. Kurd wiha dibînin ku Tirkiye hebûna xwe ya li herêmê weke zextên li ser Ewropa dibîne. Tirkiye bi dirêjahiya 7 kilometran sinûr dagir kiriye û têkiliyên xwe bi Daişê ra li Reqayê diparêze ya duê rêyên hinartina alîkariyan bû Daişê berdewam bike û ji wê jî giringtir mana xwe li herêmê ji bo givaşê li ser Ewropa bikarbîne. Amerîka piştevaniya şervanên Kurd dike li Bakurê Sûriyê û wiha dibîne ku ew di şerê Daişê de karîgerin. Lê Tirkiye ditirse ku xurtbûna Kurdan li Bakurê Sûriyê bibe piştevanî ji bo Kurdên wê.